te çi qas êş û jan kul û keser di hembêza xwe de dîl girtiye. Dîrok bi rûmeddariya te xemiliye. Tu çi qas birîndar bî ew qas serbilindî jî. Êş û jana te li me bû hesret, birînên te ji me re bûn feraset. Vaye em hatin te bibînin. Xwediyê bedena çarderî, paytexta dilan, Amed. Bajarê xwediyê dîroka 7000 salî. Xwediyê nirxên payebilind û wergeha şaristaniyan, rawestgeha karwanan û stareya mirovahiyê. Pêwîst e mirov pir gotinan bêje ji bo vê bajarê bihuştî. Lêbelê gotin ew qas pirin ku nemimkûn e mirov bikaribe çend hevokan bîne ziman. Ji bedena kevirî mirov dest pê bike, wê rêya me ji bircan re derkeve. Ji dêr û mizgeftan heta xan û eywanan. Li nav sûrê heta mînareya çarpê. Tahir bibîne li wir, pakrevanan bibîr bîne. Dema te gav avê te pira dehderî, divê tu Dicle bi rêzdarî silav bikî. Ji fîsqeyayê li baxçeyên Hewselê binêre. Xweber de nav xweza û nebatan. Werin, em bigerin li vî warî, bibin hevalê Amedê. Ameda rengîn.